دوهل دیاربکر جی چالاکیک ji bo zimanê Kurdî bû lê ew ji aliyê desthilatdaran ve hate astenkirin tora ziman û çanda Kurdî dest bi helmeteke îmzayan kiriye û dixwaze wan îmzayan bişîne Parlemana Tirkiye û neteweyî nêgirtî da ku Kurdî bibe zimanê perwerdeyê. Ji bo agahiyên bêhtir li dor vê çalakiyê niha biriya Skype pemnêra me li Diyarbekirê Xecîcan Farqîn bimeraye. Dem baş Xecîcan ev çalakî yani em bibêjin takîjan astê armancên xwe pêk anîn û ev çima hata astenkirin ji aliyê desthilatdaran be. Belê hûn dizanin ku ev demekî dirêj ji ber pandemiyê gelek çalakî li Tirkiyeyê qedexene. Lê mixabin em dibînin ku ev çalakî li gorî daxwaza rayedaran jî tê girtin ku helwestek vê rengî em dibînin li dijî çalakiyên hem ê HDP hem jî taybet li ser ê zimanê Kurdî heye. Ji xwe ev ya hûn dizanin dawî heftê li Wan û Cizîrê jî ev çalakiya tora ziman û çanda Kurdî helbisa HDP hat qedexe kirin. Wekî hicer jî dibêjin şertê pandemiyê ye û destûr tune digel ku hefteyek berê serdana ji bo mîtingê çêkiribûn. Ji xwe hûn ji dîmene de jî dibînin rastî jî yanî polîsan dora xelkê girtbû nedihîştin parlamenter an jî endamên tora ziman û çanda Kurdî bikişin ba hevdû û daxuyaniyekî jî bidin. Hewlesteka tund hebû yanî kesek dixwaste slogana ji bavêje me didît ku polîs êrîş dibe dixwaze wan bin çapka ji xwe gelek em dibînin ku parlamenter digetin nava polîs û xelkê ku wan desteser nekin. Bi rastî jî her çiqas ev bernameyek çandî be jî bernameyek kulturî be jî di bingeha daxwaza xwe da ew wekî yanî rayedar vê yekê jî wekî helwestek li ser serxwebûn û hebûna Tirkiyeyê dinixin ji ber ku li gorî destûra bingehîna Tirkiyeyê her sê xalî pêşî nikarin nîqaşê biku yek jî zimanê Tirkiye. Baş Xecîcan yanî ew em bibêjin tora çand û zimanê Kurdî daxwazên wan bi awakî destnîşankirî çi ne? Yanî zimanê Kurdî bibe zimanê duyem li Tirkiye li zanîngehan bê xwendin li dibistanê navendî li lîseyê çawa daxwazê wan divê derbarê de çi ne? Belê yekser ew dibêjin bi zarokê Kurdî bi Kurdî werin perwerdekirin digel zimanê Tirkî jî ji seretayî heta lîseyê. Ji xwe hûn dizanin ser vê yekê beriya 10 salan li hîn zanîngehan mamosteya yanî beşên Kurdî ve bibûn gelek mamoste jî dihatin yani dest kar kirin lê em salî dawî de nêrîya yek kes yan jî du kes tê tayîn kirin. Ama em bêjin wekî dersa hilbijêr Kurdî îdê li dibistana jî tune ye. Ev helwestê protesto kirin. Ji xwe HDP jî beriya raportê jî Eyûb jî dest nîşan kiribû ku HDP bi Girseyîd Xwezek û kampeynekê de dest pê kirin endî yani li ber Tirkî Kurdî jî endî bikarbînî weka yani balê dikişînin ser xetereya Kurdî ji ber ku piştî tayînkirina qayma vir de qelsbûnekê heye di navbera xelkê axaftina Kurdî de ew hay ji vê xeterê hene dixwazin ku di alî yasayî de hin tişta bikin. Baş Xecîcan li ser asa civakî di nava civaka Kurdî de em bibêjin Kurdên Tirkiyê ta çendî zimanê Kurdî tê bikaranîn ta ku bigin qonaxekê bibêjin em li ser asa civakî zimanê xwe bikartînin lê ser asa fermî divê êdî ew bête bikaranîn. Keke sale beriya ez bêjim beriya derberê bi rastî jî di nava civakê de ji gelek hat axaftin lê dema ku qedexe derkeve em bînin ku hinkî tir ji nav xelkê de çêdibe em piçekî zimanê xwe jî dûrkeve. Lê eger alî yasayî de di salên borî de mevî tiştê dîte di alî yasayî de Kurdî jî were parastin helwesta xelkê jî û nêzîkatiya xelkê jî ji Kurdî ra û ji axaftina Kurdî ra jî heye. Lê bela ana sînorên em bêjin ê yasayî qanûnî heye metirsî heye û demek doz da wan tişta dikin bi girtinê tê gefê girtinê hene ji berî sedemê em metirsiyekê di nav xelkê de jî dibînin. Lê ê di nava mala xwe de diaxivin hene di qada civakê de mixabin 4-5 salên dawîne em dibînin ku Kurdî ji meydan û ji qada jî hilkişeye. Yani tirsekî ez bêjim a ewlehiyê jî li ser xelkê hukm kiriye ev ya neymane ku xelk ji zimanê xwe dûrketiye lê bi awayekî xwe parastinê naxwazin rastê helwestên tundtir bînin ku ji xwe mixabin vîdyoya doyî de jî ev helwesta li hemberî Kurdî jî derkete holê û ji ber wê sedemê jî derxwaza xelkê Xecîcan Farqîn pemnêra me li Diyarbekirê gelek spas bû demate.